Tiştekî cara yekemîn ez dibihîzim, ez bawerim hûn ê jî cara yekemîn bibihîzin. Li Erzurumê 500 sal in ku kevneşopiyeka ya em bijin xwandina Quranê dewam dike. Navê vê yekê jî kevneşopiyê jî 1001 xitmê ye. Binêrin hafiz, mele li ser hespan wek bijin Quranê dixwînin. Tabî li seranserê wek bêjin bajêr jî di vê mehê de mizgeft û malan de wê Qurana pîroz were xwandinê. Tê gotin ku wextekî de erdhêjek çêbiye û kirine wesiyet. Gotine di vê mehê de divê 1001 xitim Quran bive û were şandinê ji rehê miriyan re. Kam berê xwe bidin vê kevneşopa balkêş. Hafiz li ser hespan xelkê Erzurumê jî li mizgefta. Ev 500 sal in ku kevneşopiya 1001 xitmê didomîne. Yine o dönemde burada Wê demê hin dibêjin erdhêjek çêbûye, hin jî dibêjin di nav gel de nexweşiyek derketiye. Wê çaxê wesiyet hatiye kirin û hatiye gotin ku gel 1001 xitmî bixwîne, Xwedê dê welat biparêze. Allah o memleketi muhafaza eder. Îsal xitma ewil li Tirbeya Pîr Eliyê hat xwendin. Piştî Quranê da hat kirin. Artık burada Erzurum'un öyle bir Li Erzurumê çandeke wisa heye ku digel meha Remezanê ev meh wek meha Quranê tê nirxandin. Xelkê Erzurumê girîngiyê didin Quranê. Hafizên li ser hespan di nav bajêr de geriyan û kevneşopî ragihandin. Di çarçoveya kevneşopiya 1001 xitmî de seranserê mehêkê wê li mizgeft û malan Quran bê xwendin.